Bîneran her wek hûn dizanin ew çend roj e pirsa pêvajo proseya aşitî li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê ketiye rojevê de. Ji bo me Kurdan jî girîngiya xwe ya taybet heye ji ber ku parçeya herî mezin a Kurdan e. Li ser vê mijarê em ê rawestin, mêvanê me hene. Mêvaneke yek gelek berêz ez navê wî bêjim Sînan Çîftyork parlamentarê Çiftyorek biborin parlamentarê Dem Partiyê digel me ye. Berêz Sînan tu bi xêr hatî ser çavê min. Çavê te nêşe zor spas silav rê ji we hemû gişt kere ji hemû temaşevan re. Ser serê min. Keko ez dixwazim bêjim ka te nirxandina te ji bo vê pirs û pêvajoya aşitî li Bakurê Kurdistanê çawa ye? Gelek spas dikim. Serî de em vayê bêjin banga Ocalan girîng e. Em hêvî dikin ke ew banga bibe sedema Çareserkirina pirsgirêka Kurd a Kurdistanê bi rêyeke aştiyane û demokratîk. Hêvî û armanca me ew e. Bersîva em bêjin pkk ji bo banga Ocalan ev zî girîng e. Derheqê wê de jî em kanin vayê bêjin. Biryar wanan dan, gotin em dixwazin wek têkişûna çekdarî pêk bînin. Îro jî Ew û weke bûn serokê wan e Ocalan daxwaz û armanc dikin ku êdî siyaseta çekdarî berdin vegerin siyaseta sivîl. Ser xêrê be, biryara wan e, em bi biryara wan re rêzdar in. Êdî vê şinde, êdî vê şinde top di qada dewletê de ye. Dewlet nikane bêje ku li ser min bandora çekdariyê heye, min nika û gavê demokratîk ji bo mesela Kurd an Kurdistanê bavitana. Îro eger mesela çekdarî li holê rabe, pêşiya siyaseta sivîl vebe hetanî paşiyê ev çax dewlet ger plansaziyekê derheqê çareserkirina mesela Kurd de bide ber xwe. Banga me dewletê de serî de wê bêjim, bira rokê pêş de plansaziyeka çareserkirina mesela Kurd saz bike û bîne meclîsê, Meclîsa Tirkiyê, di wir de kûr û fereh mesela Kurd-Kurdistan bê nîqaşkirin. Mesele çi ye, çi nine? Hacet, mesele hacet nine. Em bên îro pkk çek berda yan navê xwe guhart, ew biryara wanan in. Ev na hacet in. Sedem mesela Kurd e. Mesela Kurd Kurdistanê li holê ranebe, yanê çareser nebe bi rêya Kaşistanê Demokratîk, ev çax Gelê Kurd her daîm ji bo ku ew bê çareserkirin mes haceta wek em bêm têkçûna wek em di pêk tîne. Belê. Gelek cara dibêjin netewa Kurd li her çar qadên Kurdistan, li her çar aliyên Kurdistanê di dema şerê çekdarî de çi caran dorandin çinebî lê li ser masaya gotûbêjan her dem berpirs û karbidestên Kurdan xwîna gerîlayan, pêşmergeyan, şervanan bi erzan difiroşin. Tu eger heye vê carê jî Kurd bêne xapandin û lêbandin? Yanî ewqas tecrûbe heye, ewqas tecrûbe heye, ewqas bedelê giran hene. Bawerê me ev e ku îcar xapandin çênebe. Ji bo ku xapandin çênebe jî serî de wek em bên rêxistina pkk û hemû partiyê Kurda, rêxistinê Kurda, rewşenbîrê Kurda li her çar parçan Wek em bên dost û hogirê Kurda ger baldar bin, ger bandorê li ser dewletê pêk bînin, îcar eger cardê siyaseteka xapandinê pêk bîne, baş bizan weke, baş bizanin ke ji bo dewletê jî wek em bên nakokiyeka mezin, em bên qeyraneke mezinê peyda biwe. Ji bo wê card em banga me li dewletê re qet şaşiyê mekin, Xapandinê mekin, mebêjin wellay me xelikandin, me qedandin, me tune kirin, van e mecbûr van radeste me bûn. Ew nirîna di kok de şaş e, gerek mesela Kurd ji bo çareserkirinê bidin ber xwe. Çima ev hate rojevê? Em baş dizanin ki, em baş dizanin ki çawa ki şerê Îran û Îsraîl pêk hat, pozê vekir û li herêma Rojhilata Navîn, li Kurd, mesela Kurdistan bi herî berfireh derkete holê, Îran zî Tirkiye zî li ser mesela Kurdistanê metirsiyeke mezin girtin. Eger ew metirsiya mezin girtin, eger Bahçelî ser vê bang kir ki got ki em li hundir li dervayê sînor biratiya xwe, aştiya xwe, yekitiya xwe xurt bikin, ji kê re gotin? Ji gelê Kurd re gotin. Eger va rast e ji gelê Kurd re gotin em yekitiya xwe, biratiya xwe, aştiya xwe xurt bikin, ger ji bo mesela çareserkirina Kurd Kurdistanê Ga bavajin, siyaseta xapandinê qet, qet, qet neçare. Belê gelek cara dibêjin hikûmetên yek li dîf yekên Tirka dema lawaz dibin, zeîf dibin. Dibêjin bi Tirkî jê re dibêjin bîz qardaş, em birayê hev in. Eger heye vê carê jî Tirk lawaz bûne hikûmeta Tirkiyê lewma vê pêvajoyê tîne rojevê. Ev rast e. Çawa ke Serokkomarê Îranê got, eger em yekitiya xwe, biratiya xwe hêz nekin, wek Azerbaycan, Kurdistan, Hûzistan ew ê serxwebûna xwe diyar bikin. Ger rokê pêş de em yekitiya xwe pêş hêz bikin. Rêveberiyê Tirkiyê, Serokê Îtîfaqa Cumhur, serê de Devlet Bahçelî zî nirîna wî ew bû. Ji bo wê ketin astengiyeke mezin. Astengiyeke mezin çi bû? Yanê Rojhilata Navîn ne diyar e, kîja kevir radike di binda mesela Kurd Kurdistanê derdikeve, ji bo wê em çawa bikin, çito bikin mesela xwe yê hundir navbera xwe de çareser bikin. Eger daxwaz dikin bi Kurda re navbera xwe de em bên mesela Kurd Kurdistanê çareser bikin, gerek siyaseta xapandinê, gerek em hêzin me heliqandin, me peliqandin vê siyasetê berdin, vegerin ser rêya ka wek em bên rastiyane Eger em biran in, birayê me, biratiya me bê naskirin. Destûra bingehî dixwazin nuh de çê bikin. Rast e, gelek baş e. Eger destûra nuh de hebûna mîletê Kurd bê qebûlkirin, bê qebûlkirin, zimanê Kurdî bûwe zimanê perwerdehiyê, bûwe zimanê fermî, wek em bên girtiyên siyasî bê şert û merc bê berdan, ewna gavekî girîng in. Va gavana navijin. Nabêjin tenê em birayê hevdin in, ew biratiya hindirê wî vala ye. Sedsal bû vala ye, vê şinda ez kî wî bi vî şeklî berdewam bikin, ew ê car de vala be, ger hindirê wî tije bikin. Hebûna miletê Kurd destûra bingehî de bê qebûlkirin, zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî û fermî, siyasî girtî bê berdan û ya girîng, eger em birayê hevdin in, Gerek xweseriya Rojava dewleta Tirkiyê wek em bên destê xwe yê dostane dirêj bike, nas bike. Yanî ew pêngavên ku biryar e ji aliyê karbidestên Tirkiyê bêne avêtin, têra wê yekê diket ku ew pêvajoya aşitiyê ser bikeve? Niha dibêjin em daxwaz armanc dikin ku weke kin li Tirkiyê demokrasî û hiqûq bihêz biwe. Baş e, hiqûq û demokrasî hêz bûn ji bo Kurda jî gelek girîng e. Kurd jî daxwaz dikin ku demokrasî bihêz biwe, hiqûq wek em bên bimeşe. Lê em dizanin ke mesela Kurd tenê mesela demokrasiyê nine. Eger meselake netewî tenê mesela demokrasiyê bûna, ne wisa? Îngiltere kêm zêde dewleteke demokrasî ye. Ev çax mesela Îrlanda, Îrlandaya Bakur sedsal berdewam nedikir, 120 salan. Wisa ye ke mesela meseleyê netewî baş e, hiqûq weke min demokrasî ji bo çareserkirina wê bingehê wê hêz dike lê çareser nake. Gerek dewlet gav bavêje di mesela Kurd Kurdistanê de. Belê raya giştiya Kurdistana mezin anku Kurdistanî gewre dibêjin Dewlet Baxçelî Serokê parteke bizava neteperest a Tirkiyê têlfonê bo wî karbidestê, bo wî berpirsê rayedarên Tirkiyê dike xwe ji hemû aliyan dide bo evê ku tiştek bête ser kevî. Gelo tiştek di pêş wê hewldan û bizava serokê neteperest a Tirk heye yan ne? Ne diyar e. Lê lêgerîna wek em bêjin birêz Bakirhan, Lêgerina birêz Selahattin Demirtaş baş e, spas ji birêz Bahçelî re. Ew giring in baş e wek hanê nerbûne siyasetê. Tenê ve ye, mesela Kurd tenê ve ye. Mesela Kurd bi kûr û ferahiya wî em baş dizanin ke meselaka netewê ye. Her mîletek welatekî wê ye. Mîletê Kurd jî welatê wî Kurdistan e. Gerek bê naskirin. Li derva li hundir bê naskirin, gav bê avitin. Ji bo wê nerbûna siyasetê baş e. Li wê hêlê de car de ez dubare bikim. Lêgerina em bên birêz Bakirhan an birêz Demirtaş girîng e lê vana qîm nakin. Belê, spas ji bo yê parlamentarê dem Partiyê Sînan Çeftîyork ku digel me de bû.